سڵاوتان لێبێت بینەرانی کوردسات نیوز، من ئاڕۆ تۆفیقم لە ئەڵقەی ئەمشەوی بەرنامەی پانۆراما پێتان گەیشتینەوە. قسە و باسەکەین لەسەر ڕووداو و پێشهاتەکانی سووریا. سووریا قۆناغ بە قۆناغ پێدەنێتە وڵاتێکی مۆدرن و سەردەمیانە، بەڵام ئەوەی کە چاوەڕوان دەکرێت یعنی پێکهێنانی حکوومەتێکە لە نێوان سەرجەم پێکهاتەکانی ئەو وڵاتە بە بیروڕا جیاوازەکانەوە. زۆرێک لە چاودێرانی دۆخی سووریا گرەو لەسەرەوەکەن ئاخۆ سوورێکان بە سەرجەم لایەنە جیاواز و نەیارەکانەوە دەتوانن وڵات بگەیەنە ئەو ئاستەی کە نەکەوێتە لێواری شەڕێکی ناوخۆیەوە، دەتوانن وڵاتێکی مەدەنی بۆ سوورێکان پێک بێنن دوای 54 ساڵ لە حکومڕانی بنەماڵەی ئەسەد کە بە زەبری ئاسن و داپڵۆسینە وڵاتەی بەڕێوە بردووە. ئێستا ئەوەی کە لەسەر ساحەی سیاسی دەبینرێ لەو وڵاتە تا ڕادەیەک دۆخەکە ئارامە و سات بە سات هەواڵی نوێ لە بارەی پێشهاتەکانی سووریاوە دەبیستین. هەواڵێکی نوێش کە سەبارەت بە بەرەی تەحریرولشام هەیە پێدەچێت کە ئەو بەرەیە لە لیستی تیرۆری ئەمریکا و وڵاتانی دیکەی ئەوروپا بێنرێتە دەرەوە. ڕەوشی سووریا بە کوێ دەگات؟ ئەتوانرێت حکوومەتێکی دیموکراسی و مەدەنی بۆ سووریەکان دابمەزرێنرێت؟ ئەوەی کە دەگوزەرێت یعنی ململانێی وڵاتانی هەرێمایەتی و نێودەوڵەتی لە وڵاتە ڕێگا دەن کە سووریا ئارام بێ. گفتوگۆکەین لەسەرم بابەتانە بە میوانداری بەڕێز قادر پیرە، بەڕێوەبەری دامەزراوەی کوردی بێسنوور لە پاریس کە بە سپاسەوە جەنابیان لە ڕێگەی سکایپ لە وڵاتی فەرەنسا لەگەڵمان. کاک قادر سڵاوت لێبێ. یعنی ئەوەی کە لە سووریا دەگوزەرێ ئێستا یعنی تا ڕادەیەک ڕەوشەکە ئارامە لە دوای ئەوەی کە ئەسەد وازی لە دەسەڵات هێنا. بە گشتی خوێندنەوەتان بۆ دۆخی سووریا چییە؟ سلاv ji bo te û ji bo temaşevanan teva ekîpa Kurdsat. Bi rastî rewş ticar ne zelal e. Yanî ji niha berî û mehkê û şûnd bi paş de Sûriye sê perçe bû. Perçak yani bi navê İslama Radîkal Cebhetun Nusra bû. Cebhetun Nusra jî ji bo wê xweşik bidin xuyanî kirin. Ev nefsa Tanzîm el Qaîde bû. Hem li Iraq berê şer kiribû, serokê wê nabû Muhammed Colanî, ginha navî wî eşkere ne. Ev çend ro navî wî derdikeve dixwazin ge wek wî bidin bi pêş de navî wî derdixin lê ew bû Muhammed Colanî gel li Iraq berê tevlî El Qaîde bû, tevlî çi ew karê tîrorî li Iraq dibû, berî wê jî li Efxanistan bû. Ev sîstema ginha dixwaze li Sûriyê jî bicî bîne wê eynen ew be. Lê ji mehkê û vir de berê rejîma Esed bû, çiqas kuştin û talandin û qetla kirbû, rejîmek şer'î bû, hebû li Şam, li Heleb, li Hema, Humsê, li ber avê li van bajarê Sûriyeyê gilê bû. Me dît şev û rokê de, yanî bi rastî wek vijqandinekê ji her kesî re bû, çawa di şev û rokê de ev ê han ji Idlib dest pê kir, ev qa cî girtin. Heleb berî wê 4 sala û nikarîbûn di taxê wê girtibana ê muxalifê rejîmê di 24 saeta de Heleb giş girtin. Berî çend saeta de jî, ne 24 saeta de. Bi pêş di wilo heta giyan Şamê û me dî Esed reviya. Niha şirovekirina giş vê meselê dibê gelo ev kî yê, kî li pişta wî yê, çima wilo bû? Ji xwe eşkereyê gi dewleta Tirka tevge Ebû Muhammed Colanî û Cebhetun Nusra di lîsta tîrorê de, di a Tirka bi xwe di lîsta wa de yê, lê tîkiliyê wa, danûstendinê wa ne tenê niha ji mesela destpêka mesela Sûriyê ew tîkiliyê wa, lojistîkê wa tam ji dewleta Tirkayê, lê vê carê tê xuyanîkirin tiştên pir bêtir teknîka zêde, xibratê zêde gelek danûwana û bi zanebûn jî Ebû Muhammed Colanî axaftinê xwe dibêje. Gelo miletê Sûriyê dema giberî 14 sala derket û ban kir digo wekhevî, azadî, keramet ew ê li ku bimînin? Ev heya ew ca ev pirsê gidibin. Ka wê şeklê vê dewleta Sûriya ge em dixwazin meselen li beşê hêla Rojavayê Kurdistan û hêzên Sûriya Demokrat em mesela federalî, mesela îdarê zatî em qal dikin. Ew jî li gor mesela Sûriyeyê gidibê ji ber li Sûriyê kuştin bû li ser hewiyê. Li ser nasnama te kuştin çêdibe. Li ser ew seytereyê ke çêdikin, yek seytere tu dibînî a tu elewî yî, ew ê bê kuştin, ê din jî tu sinî yî, dikuşt. Bi vî şiklî bû. Ev mesela Sûriyê, mesela ke wek bi erebî jê re bê el-edale el-întîqalîye nema li Sû, nema, nema dibû li Sûriyê. Sûriyê diva bi ke çareserîk jêr bibe ke bi ra cudayîk têkeve nav va, va gelê Sûrî dij ber Elewî Sinnî qebûl nake, Sinne Elewî qebûl nake, wilo jî Kurd Ereb qebûl nake, Ereb Kurd qebûl nake. Gelek tevlihevî bûyî. Tev çiqasî xweseriya demokrat li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi ser vê meselê dixebite û bedel jî gelkî dide, lê em dibînin cî û cî dîsî jî bi wê bi wê hişmendiya Be'es dîsî li vê meselê dinerin. بەڵام کاک قادر یانی ڕاستیەک هەیە لە ئێستادا لەم قۆناغە کە بە قۆناغی دوای ئەسەد و بە قۆناغی ڕاگوزەر لە سووریا ناودەبرێ ئینتقالی مەرحەلەی ئینتقالی ینی پێت وایە دەبێت لایەنە سیاسیەکان ئالیە جیاواز لە سووریا پێکاتەکان بەگشتی ینی ئەم ناکۆکیە بەردەوامی پێ بدەن یاخود نەخێر دەبێ ئەمانە عەقڵمەندانە بیر بکەنەوە بۆی کە سووریا نەکەوێتە گێژاوێکی ململانێی سەخت کە سووریەکان زەرەرمەند بن تیایا بەڕاستی. ئانا تشتێ گ بەرێ دهات گوتن مەسەلەن گ بگێن چارسەریکێ سەر مەسەلا بریارا ئا ئومەمی 22 54 گ نەه مەه ئەو سالەک مەرحەلا ئنتیقالی هەبێ گ رێجیم هەر تشتی وەک دبێ بێ شەر تەسلیم بکێ بدێ کەسێ گ وی چاغ ئنتیخاباتن دیموقراتی چێ ببن رێ رێجیم نەدگێ نەدهات ڤینا رێجیم تجاری نەدهات دیالۆکا دانوستەندن bi kesî re hem bi xweseriya demokrat re hem bi ê ge muxalifê rejîmê tenê tim dixwest ge dem û wextê dirêj bike ge di bala wê de wê bêtir qezenc bike wê seytara ser her tiştî bike. Rejîm di mejiyê wê de bû ge tefkîra efleqî wilo yê, tefkîra şofînî erebî wilo yê ge her tişt wê vegere mîna berê berî 2011 wê her tişt di bin kontrola min keve û wê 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 ji xwe wisa mesela kar û û qirêjiya ge rejîmê dikir wê hîn kambaxtir be. Niha nema bi vî rengî. Niha me dî ge Colanî do hikûmeta xwe elan kir, çend heb elan kirin hikûmeta wî na. Eynen tu yanî çawa tu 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 diqey tu li Efxanistanê tu ne li Sûriyê. Lê ev me jî ev hişmendî li Sûriyê nabe. Ji ber ge miletê Sûriyê ge rabû ne ji bo vê na rabû, rabû ji bo tişkî dê. Anha pêşeroja Sûriyê ebeden ne zelal e. Ji ber zelalbûn wê kut xuya bike, ginha di va çend rojê han de em dibînin çawa kes bi serê xwe yekî digirin te hevalê rejîmê bû, te te navê min dabû istixbarata, teq wî dikujê, teb wî dadilqînê, ev ê di ê rejîmê digirin li cîkî wî dikujê. Tevgê mesela Ebû Mihemed El Colanî gelek yanî telîmatê xwe yî gi didan şervanê xwe wek gi tê xuyanîkirin di ragihandinê de digot nêzîkî sivîla nebin, ê rejîmê nêzîkî wan nebin, nêzîkî elewiyan nebin, nêzîkî şîa nebin. Lê li ser erdê newlo yê. Li ser erdê meselen em dibînin bajarê Nubil û Zehra di bajarê ê gi şîe bûn, li hêla Heleb bûn, ew her du bar kirin niha çûnin Şamê, ê baş e va vaya giyan Şamê. Niha heta niha mesela şîe tişt nebûyî, lê wekî dê li yanî em gelek vîdyoha digê me ê di rêya ragihandinê de digên me, hinek taybet digên me, bi rastî Pêşerojek li wê wê pir nexweş xuya dike, kuştin wê ji dema yanî em di dema Beşar de û ketina Beşar ew qonaxek bû, em hana anha dikevin qonaxek di de, lê ev qonax ez dibînim wê bêtir reş be, wê bêtir kuştin tê hebe, ge çiqas e mere xwe bi ser hevdu kom bike karibe xwe biparêzê dibêna wek Kurda Di destpêka mesela Sûriyê em navê wê bikin şoreş, em navê wê bikin şoreşa hat dizîn, tevgera gil Sûriyê bû, çi navî lê dikin ji ber ku heta di nava cî ha şaş dibin tu bê şoreş û Ebû Mihemed Colanî wê sibe serokê Sûriyê bê ev Tenzîm El Qaîde ye, vaya tîrorê ye, irhabî ye. بەڵام ئاخر ئێستا خۆی یانی بیرمان نەچێ کاک قادر یانی ئەوەتا یانی هەوڵێک هەیە کە لە نەتەوە یەکگرتووەکانەوە و نوێنەری نەتەوە یەکگرتووەکانیش لە سووریا ئاماژەی بەوە کردووە کە پێدەچێت یانی بەرەی تەحریرولشام لە لیستی تیرۆری ئەمریکا و زۆربەی وڵاتانی ئەوروپا بێنرێتە دەرەوە. کەواتە پێت وا نییە پاڵپشتییەکی هەرێمایەتی و نێودەوڵەتی هەبێ بۆ جوڵە و ئەم هەوڵانەی کە بەرەی تەحریرولشام بە سەرۆکایەتی ئەبو محەممەد جۆلانی ئەیدا بۆی کە سووریا تا ڕادەیەک بەرەو کەنارێکی ئارامی بەرێ، بەرەو دەوڵەتێکی مەدەنی بەرێت، هاوشێوەی یانی وڵاتانی دیکە نەبێ، بەتایبەتی ئەوەی کە وەکو جەنابت لە ئەڵێ ئەم نمونەی ئەفغانستان بۆ سووریا جیاوازە و نابێ. پێت وا نییە یانی ئەمانە پاڵپشتی بێ بۆی کە جۆلانی بخەنە ئەمری واقیعەوە و ئەویش خۆی بگۆڕێ و سیاسەتێکی ژیرانەتر و عەقڵمەندانەتر لەگەڵ سووریەکان و پێکهاتەکان پەیڕەو کا بەڕاستی؟ Yanî bi rastî Colanîn heta deqa niha pir bi zanebûn diaxive. Ez vê dibêjim, ez dibê baş perwerde bûyê, yanî belkî ev bi meha yê, wî perwerde dikin çawa biaxive, ne wek dema berê gidiaxivî. Gelek tişt gi em jê tirsiyan heta niha nebû. Yek jê meselen gi ew û û telîmat dan kesê xwe nêzîkî Kurdan nebin. Nêzî nêzîkî hêzê Sûriya Demokrat nebin. Ji ber gi em hember wêna dibînin aliyê dê çeteyê dewleta Tirka gi ev mesela li Şamê bû çawa ji xwe re bi kar tînin êrîşî Kurda kirin êrîşî Tel Rifet û û û Minbicê îro hîn hîn şer Tel Rifet şe mentiqa Şehba çawa penaberê gi Efrîn gi berê ji Efrîn penaber bûbûn Li wir bûn li hêvî rokê gi vegerin welatê xwe, xaka xwe, gundê xwe, cê xwe. Îro dîsa ew ji wir jî ber ge kelemek bû ji mesela guhertina demografî a gi tirka dixwazin bi cî bînin lê ew ji wir jî penaber bûn. Yanî ev wa ji xwe re bi kar anî ji bo gi gi wek tir siyaseta tirkî tim gi gi çi firsetek bi dest keve ezîyetkê bigihîne kurda ew ji xwe re bi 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 kar tîne. Li Rojavayê Kurdistan bê, Başûrî Kurdistan bê, li Bakur bê, Rojhilat li ku bê ew tim derdê we derdê wî çawa Kurda tune bike. Mesela Ebû Mihemed El Colanî gi di lîsta terorê de yê ev dewletana li berjewendiyê xwe digerin. Em ji bîr nekin gi pîlanek di Sûriyê de hebû Îsraîlê dest pê kir wextê heftê Oktober gi Hemas êrîşî Îsraîl kir ji wê proja Îsraîl dest bi proja xwe kir û ca gi Hemas û Hizbellah Tune bike, ew destekê Îranê ji dervî Îran qut bike. Lê di hundirê Sûriyê de çiqasî Îsraîl li wa dixist her hebûn, ji ber ku nikare nuqte bi nuqte li Sûriyê ser xaka Sûriyê. Divabû ku bi vî rengêgî hikûmet bê guhertin, bê qulpandin ku bibe ji vê piştgirtiya Colanî kirin û ca îro dibê em ê Colanî ji lîsta terorê derxin. Yanî ew destê wa de yî. Ma lîsta terorê Tenê şextekî ji Emerîka piştgirtiya Îsraîl wê derxin wextê bixwazin derxin wê derxin. Yan jî dan û stendinê bi war dikin û hîn di lîsta terorê dimînê heta demekê derbas dibe gi karibin wek li gor berjewendiyê xwe. Emerîka partiyên Kurda xistibûn lîsta terorê de heta îro jî lîsta wa de yî. Lê van partiyê Kurda ti zirar negiyandî Emerîka û ti zirar negiyandî ti kesî ji dervî şer ji bo welatê xwe, ji bo xaka xwe, ji bo mafê miletê xwe şer dike ti zirar negiyandî kesî. Lê dîsî di lîsta wan de ji ber berjewendiyê dewleta Tirk a. Li vir mesela berjewendiyê dewleta hene. Ji vir jî rola Îsraîlî sereke di vê mesela hanê dibe. Piştgirtiya vî Colanî di riya Tirka re, di riya Tirka re û û ji xwe nikarin înkar bike, kes ji wan nikare înkar bike. Gi destê Îsraîl tê tune yî, ji ber gi mesele zelal î, Îsraîl jî ne ji bo mesela miletê Sûriyê yî. Îsraîl ji bo gi destê Îranê qut bike û wê ji Sûrî gişî derxe û bi rastî jî destpêka gi evaya bû Îran wek dibê rahişt her tiştê xwe ê gi şand li giyand û Libnanê ê gi karîbû revandiba û eyna bi vî rengî ew pîlana Îsraîl giya serî. Lê wja li vir miletê Sûriyê ka em ê çi zirarê ji va pîlanê wa bibînin, Ebû Mihemed Colanî gelo maqûl e di şev û rokê de bê guhertin û hikûmetek medenî ava bike yan jî demokrasiyê qebûl bike? Ê ma li ser yanî li ser dîwara dê nivîsandin di mentiqa Idlib de cê gilê bû demokratî ye kufur ti qala mafê jinê bike dibi zendeqa û dibi ya yanî qet qebûl nakin. بەڵام ئاخر کە یانی کاک قادر کە ئێستا بۆ نموونە وەکو جەنابت ئەڵێی ئەم پشتگیرییەکی هەرێمایەتی تا ڕادەیەک هەبووە، لە ماوەیەکی کورتی دیاریکراوە زۆربەی ناوچەکانی سووریا کەوتە دەستیان و پێشتریش لە ئیدلب ئەگەر یانی توندڕەوییەک و تا تا ڕادەیەک یانی فکرێکی داعشی یاخود قاعیدەیی ببورە لە مێشکیاندا هەبووبێ یانی بەڵام ئێستا پێت وانییە ئەوان دۆخەکە جیاوازترە بینن و چوونەتە مەرحەلەیەکی ئینتیقالی و جیاوازترەوە لەوەی پێشوو و ئەو حوکمڕانی کە لە ئیدلب تا ڕادەیەک لە ڕووی ئیداریەوە سەرکەوتوو بووبن تیایا ئێستا دەیانەوێت لە هەموو سووریا و ئەو ناوچانەی کە ئازادیان کردووە لە دەست ڕژێمەکەی بەشار ئەسەد پەیڕەوی بکەن. ئەمانە پێت وانییە هەنگاوی کردەیی بێ کە ئەگەر ئەمان نەینێن لە داهاتووە هەر وڵاتانی هەرێمایەتی ئەوانەی کە پشتگیریان کرد ئەمیش بە هەمان شێوەی یانی مەسیری ئەسەد بەرن؟ Niha em ji qonaxa Esed derbas bûn. Em çiqasî rewşa berê em ji qonaxa Esed derbas bûn em ketin qonaxek di qonaxek gi Colanî birêve dibe. Em ji bîr nekin van şervanê Colanî ê gi pê re bûn hem Şîşan hem Ozbek hem Tacîk hem Qirgîzîstyan hem Îgoristan ev ji van welata her yek ketîbe ketîbê we cuda cuda. Bi wa re bûn. Êk derbasî Heleb bûn. Me dî gi vîdyo hatê li pêşiya keleha Heleb ew wek cîkî nîşandar e li Heleb her kes yanî ez giyam Heleb sûretê xwe li wir bigire temam giyayî Heleb. Me dî gi çawa her kesî vîdyo li wir kişandin û mesaj dişînin ji ummeta mislimanan re va me rizgar kir va me wa kir lê ne Sûrî bûn û tişkî Sûrî di wa tune bû. E gelek Sûrî jî tevlî wa bûnê hene lê hîn evana di nav wa de ne. Yanî ew nikarin mesela wela bê şev û rokê de me qedan û derbas bû û em bûn Sûrî û ca me dibûn dewletek dewletek medenî. Ji vê meselê vem vedigerin proja xweseriya demokrat a gi ew çareserî ji bo miletê Sûrî ji bo gelê Sûriyê ji wê pê vi tune. Mesela federaliyet jê pê vi tune yî ji ber gi li aliyê dê wê yanî rewşek wê rewşek wê derbas bê ji rewşa berê dehtak xerabtir ji ber gi van di sê rojê ana de em dibînin çawa belişîn kuştinê bi hevdû û hîn jî wê ev mesele berdewam bike û ca êdî jî heyfê hilînê yanî di Şam de şev û rokê de me dî gi di hundirê Latqiyê de gi berê fîşekek qedexe bû me dî gi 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 çiqas çek di destê miletê sivîl de û her yek dixwaze wek meselan evî berê bi istixbarat re bû evî tade birê min dayî kuştin eyna wilo bû li Sûriyê ca ji vê yekê çareseriya Sûriyê di federaliyetê de yî di îdara zatî de yî di her kes karibe xwe bi rê bibe ji ber li başûrê Sûriyê mesela miletê Durzî weke mesela ku Îsraîl jî ana dest pê kiriye sê çar car dibêjin rastiya wê jî heta çiqasî em nizanin ji ber ku Îsraîl bi rastî bixwestiya piştgirtiya miletê Kurd bigire wek ku dibêjin Dirzî û Êzîdî xetek sorê çênabe kes nêzîkî wa bi çênabe wa bikuje û em dibînin dewleta Tirka çi bi serê me dike û hîn jî bêdeng in û tîkiliya wa ro bi ro bi dewleta Tirka re zêdetir dibe. Lê dîsê vê meselê Dirzî jî li wir hene ew jî ê kesê cîranê wa hawîrdora wan a li hêviya wê de qênê ge her tişt di destê wa keve û karibin êrîşî wa bikin wa ti nebikin ji ber berî niha jî hîn di sala 2013, 14 çawa ji hevdu kî zefta kê keta ew dibir yan jî dikuşt yan jî pere dixwest yanî rewşek di Sûriyê di miletê Sûriyê ne ew miletê ê berî 15 salayî ev 15 salê ge hebûn ew kesê ge raştibûn raştini çek îro emrê wa pênc sal deh sal bû îro 20 salî nî wan raştî çek jiyana xwe di nav vê çekdariyê de derbas kirinê hawîrdora xwe çawa dibînin li gor wê jiyan kirinê gor wê warê lê yanî Nade zeralbûnek ji bo pêşeroja Sûriyê wê rengekî xweş bê, rengekî spî bê ji ber ge ge gelek tiştê ge ge yanî aniha belkî mumkin ge gelek zext li Colanî bibê wek ge ew anîn ge bihêştin ge Beşar hilîn û ew têkeve hukm dê mumkin wî çaxî wî jî bidin alî yan jî wan bi hev de bidin kuştin ma ji dewleta re ji projeyê dewleta re wek Amerîka wek Rûsya wek êdê wek بەڵام ئاخر ئەگەر کاک قادر بێنە سەر بەڵێ بێنە سەر بەرژەوەندی ئەو وڵاتانی کە جەنابت ئاماژەی پێدەی بە تایبەتی ئێمە گەر بەرژەوەندی ڕووسیا وەکو زلهێزێک لە ڕابردوو وەربگرین لە سووریا ینی بەرژەوەندی باڵای هەبوو و توانیشی ڕژێمەکەی ئەسەد لە ساڵی 2011ەوە کە ینی بەهاری عەرەبی سەریهەڵدا لە وڵاتە و شەڕ و ئاڵۆزی و کوشتار ڕوویدا ینی بپارێزێ سەر بخات و دواتر یانی بە هەمان شێوە یانی ئێرانیش یانی بەرژەوەندیەکانی خۆی لەگەڵ ڕژێمی بەشار ئەسەد پاراست و توانی پاڵپشتی ئەم وڵاتە بێ بەڵام ئەم دوو وڵاتە یانی بینیمان یانی نازانم یانی ئەوی کە باس دەکرێت لە سیناریۆکاندا یانی تا ڕادەیەک ئیتیفاقات و ڕێککەوتن و بەرژەوەندی نێودەوڵەتی هەبوو لەسەر دۆخی سووریا و بەجێهێشتنی دەسەڵات لەلایەن بەشار ئەسەدەوە ئەگەر وابێت پێت وانییە ئەوەی کە لە ڕابردوو ئەم وڵاتانە بە تایبەتی زلهێزەکان ئەمریکا، ئیسرائیل و تورکیا لە ناویاندا و ئێران و ڕووسیا و هەندێ وڵاتی دیکەش ئەگەر بەرژەوەندییان لە ڕابردوو لەگەڵ ئەسەد پارێزراو بووبێت پێت وانییە لە قۆناغی داهاتوو لە مەرحەلەی ئینتیقالی لە بونیادنانەوەی سووریای نوێش بە هەمان شێوە ئەمان بەرژەوەندییەکانی خۆیان بپارێزن و ئەو کات بیانەوێ یانی لە ناو سووریادا تا ڕادەیەک ململانێکانیان یەکلا بکەنەوە؟ یەنی ez ê bikim du beş, beşek mesela ev tîkiliyê di nav dewleta de û berjewendiyê wana û her yekî çi dixwest ji berî heftê Oktoberê de wextê gava gi Hemas êrîşî Îsraîlê kir û ê li paş wêna jî projeyek gi hat danîn. Li wê çaxî rejîm diket, rejîm nikarîbû hember miletê Sûrî tevî sekinî baş bi heme aliya de miletê Sûrî dijî wêna bû û li gelek ciya bi rastî yanî Rejîm ketibû lê Îran. Û hevalbendê Îran çi çeteyekî li dinyê hebû Îran bi xwe re derbas kir Sûriyê. Hem ji Hizbullahê Libnanî, ji Fatimiyûn, ji Necba, ji Iraqiya, ji Efxaniya, ji Pakistaniya ew şîe li dinyê kuştî tev kom dikirin digotin hem bi îxraatê madî hem bi mejiyê wa gidşûştin tiştin çîrokin yanî 1400 sal ser derbas bûyî û hîn bi wî eqlî xelkê dixapînin anîn tanîn şer. Lê orta wê û Rûsya jî Hem tîkilî hebûn û hem tensîqek eskerî mîdanî jî hebû, hem nakokî jî di nav wana de hebûn, ji ber gi her kes ji wa dixwest gi ew destê xwe deynê ser Sûriyê tevayî. Ev ev di orta wa de û wilo war berdewam kir heta mesela heftê Oktoberê. Li aliyê di Emerîka pir xwest gi mesela bi vanê muxalifê rejîmê re û diriya Tirka û Qetarê tişkî bike. Tim tim dixwest lê bi rastî jî ew şervanê ge Amerîka ew perwerde dikirin, tedrîb dikirin li Tirkiyê dihatin derbas dibûn. Yan çekê xwe didan Cebheta Nusra û tevlî wê dibûn, yan jî tevlî DAIŞ dibûn, yan jî diketin şerê ewil de hemû çekê xwe de tanîn û baz didan. Heta mesela Kobanê û û mesela koalisyona diwelî çêbû gi piştgirtiya Kurda bikin gi ji bo ber xwe bide dijî vê tîrora gi reş gi hatiyê tenê dixwazê gi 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 her tiştî destê xwe xê wek he tim jî tim jî li her derê hem li Başûrî Kurdistan hem li Rojavayê Kurdistan jî yanî li Iraq û li Sûriyê wek Kurd ji xwe kiribûn hedef gi Kurda tune bike lê serkeftina di Kobanê û piştgirtiya hemû Kurda jê re hem sivîlê Kurda li dinyê yanî Kobanê nuqtak bû gihişt berwenciyê dewleta Tirka bişkên ne ê DAIŞ bişkên ji ber DAIŞ li dawî şikest ew hedefê dewleta Tirka bi cî tanî. Hûn bala xwe bidinê dê dê piştî gi DAIŞ şikest û û ji wir derket cê gi Tirk ketnê dê dê bi xwe mudaxele kirin cê tenê cê gi DAIŞ tê de bû. DAIŞ dema gi di sînorê Tirka de bû di Girê Spî û Serê Kaniyê û û û û û Aliyê Şehba û Îzaz û Babê gi DAIŞ li wir bû, wan û Tirka fîşekek bernedayî hevdu, tensîqek tam di nav wana de bû. Lojîstîka DAIŞ gi ji wa bû, bitrola gi Sûrî gi DAIŞ difirot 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 Tirka, tîkiliyê wa bi heve bûn. Uca li vir ew berdewam bû heta gi me DAIŞ ti nekir Tirka bi xwe uca mudaxele kir tenê ji bo gi Kurd negihên hedefê xwe. Tirk di hişmendiya wana de mesela mîsaqa milî gi dixwazin bi cî bînin. Ji vê mîsaqa milî ne tenê Sûriyê yê. Mîsaqa milî Tirka eşkere yê dibe Bakurî Heleb, seraserayî sînor, heta bi Mûsil û Kerkûk û ji xwe hemî Başûrî Kurdistan ev xaka dewleta Tirkayê divê li me vegere. ئاخ بەڵام کاک قادر پێت وانیە یانی ئەو سەردەمە بەسەر چووە کە ئەم نەخشەی بە تایبەتی تورکیا جێبەجێ بکرێت ڕاستە بۆ نمونە ئێستا لێرە و لەوێ ئێستا ینی تا ئەم ساتی کێمە گفتوگۆکەین ینی هێزەکانی ینی ئۆپۆزیسیۆن ئەوانەی کە ینی هاوپەیمانی تورکیان هێرشەکەنە سەر منبج ینی پلانیان داڕشتووە کە هێرش بکەنە سەر کۆبانێ بە هەمان شێوە بەڵام یانی پێت وانییە کوردان لەوە زۆر بەهێزترن یاخود لە ڕۆژاوای کوردستان هێزەکانی سووریای دیموکرات، هێزەکانی قەسەدە، ینی هێزەکانی یەپەگە لەوێ بەهێزترن و دەتوانن ڕووبەڕووی ئەم بابەتە بنەوە چونکە بەڕاستی ئەمریکا هەر لە سەرەتای کەوتنی ئەسەدەوەی ڕاگەیان کە ئەوان هاوپەیمانەکانی خۆیان بە تایبەتی لە ڕۆژاوای کوردستان کە مەبەستی کوردە بەجێ ناهێڵێ. یعنی هەڵوێستی نێودەوڵەتی بە تایبەتی ئەمریکا بۆ قەزیەی کورد لە ڕۆژاوای کوردستان چۆنە و لە پێکهێنانەوەی سووریای نوێدا پێت وایە یعنی کورد فاکتەرێکی سەرەکی و گەورە دەبێت؟ ڕاستە ئێستا ئەم شەڕفرۆشتنانەی تورکیا و گروپەکانی ئەبینین لە منبج ژوەندێ ناوچە، بەڵام پێت وانیە ئێستا سەروبەندەکە زۆر شێواوە، ڕەوشەکە زۆر ئاڵۆزە بۆیە ئەم بابەتانەش ڕووەدا؟ Ji destpêkê de ji destpêkê de ji destpêkê de em Amerîka digo hêla Xerbî Ferat îşêm jê tune. Ji ber ku wa û Rûsa sînor ji xwe re danîbûn, wa û Rûsa bi hevdu pe'r kiribûn hêla Xerbî Ferat aliyê Rûsayî, hêla Şerqî Ferat jî Amerîkî lê bûn. Evan di orta hevdu de bi vî rengî pe'r kiribûn. Lê piştî mesela ji xwe me zê bihata me beşê didwa Di Amerîkiya wek car û car îtîfaq dikirin bi Tirka re dijî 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 miletê Kurd. Efrîn mînak destpêka wê nabû ji ber ew îtîfaqatê Sûtşî û Astanayê gidibûn giştik cîk himber cîkî didan li hevdû pe'r dikirin. Tirka bi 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 Îran re û bi bi Rûsa re bi hevdû re ew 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 çekdar ew çeteyê xwe difirotin. Lê li vir proje Amerîka me me dî carkê mesela wextê serê kaniyê jî Amerîka hat kişand vekişandin ji ber gi dewleta Tirka tîkilî bi bi Trump re li gor berjewendiyê Tirka li cîkê ez ê vir li vê bidim we hûn vir vê bidin me. Tirk di mesela Ukranya de gelek kaxet xistin destê xwe de. Hem ji alîkî de çekê xwe difirot Ukranya hem ji alîkî di de jî rê ji Rûsar nemabû tîkilî bi dinyê tevî re ila di riya Tirka re. Hem di erdê de hem di ezman re Hem di avê rê rê ji Rûsar nemabû ila di riya Tirka de. Tirk jî mixabin ev kaxetana gelek bi destê xwe anîn, gelekî ji xwe re bi kar anîn. Tirk di demekê de gelkî qels bûbûn. Yanî berî vê mesela ga Muhemed Colanî pê re bi, me dî ge Erdogan ban dikir, ban eşkere dikir, ban rece ji Beşar el Esed dikir kaz bi te rûnêm û Beşar lê venedigeran. Ne carek û ne di do û wî bi xwe û di riya serok wezîrê wî re, di riya wezîrê karê derve re eşkere bang dikirin di kam li hev rûnên, kam vê meseleyê ji hevdû rûnên ça ew tenê derdê wî dîs dewleta Tirk ji bo ku tîfaq na bi rejîma Esed re deynê dijî Kurdan. Lê Emrîkî di meselê de ne ewan nikarîbû ev bi cî baniyana. Mesela ge vê carê wilo bi cî hat yanî jêr li hev hat wek mesela Yanî bi kwîranî jêr li hev hat mesela heftê Oktober gibû ge Îran ev mesele kir ji bo projeya Îsraîl û dewletê Erebê û aşitiyê lex bikuje bi rastî heta astekê şikenan lê bersiva Îsraîl ji vê meselê rê gelkî xurt bû giyayê asta îro ge em tê de hîn jî berdewam dike wê li vir nesekine ez bê beşê di dua jê ji xwe sereke wê mesela Iraq tê de be ji ber ew ê anha Wek tehdîdê gijwar hatin bi tirs rûniştin. Ne mesela ew gotinê gid filan û siyasetmedarê wa, oldarê wan a, şervanê wan a li ser vê meseleyê rûniştin zanin gibê çi bûyê. Lê Îsraîl di hisabatê wê de ev mesele heta ginha rûniştin mimkun bi pêş de carkê rûnê. Wek gido Îsraîl cîk nema li Sûriyê cê gi çekê giran tê de bû lê nexist heta li metarê Qamişlo jî li her derê xist Ji bo ku miletê Sûriyê rokê di pêşerojê de qet nefikire van çeka dijî Îsraîlê bi kar bîne. Mixabin ev siyaset li ser erdê ye. Ji vê hebûna Amerîka gor gi tîkiliyê ge gidibin heta ana nehatî wê asta gi îtîrafek siyasî bike, heta ana mesela gi gi tayaran qedexe bike li ser xaka Rojavayê Kurdistan. Êsta Ka Qadir. Xwe bi kar tînin lê li vir berê kerem bikin. تۆزێ ئایش خۆرەوە با قوڕگت چابێ تەلەفۆنیشت زۆر بۆ هاو نازانم لە کاتی بەرنامەکە دیارە ینی مواعیدی چاوپێکەوتنی کەت هەیە لە کەناڵەکانی کە ببوورە من زۆرم لە کاتگرتی لەوە چێ ئاوە پێنج خولێکیشکە لەگەڵە بمێنمەوە ینی کەواتە توانین بڵێین ئایندەی بە تایبەتی ئێمە گەر قسە لەسەر کورد بکەین ئایندەی کورد لە ڕۆژاوی کوردستان و لە سووریای دوای بەشار ئەسەد بەچی دەگا لە چوارچێوەی بەرکەوتنی ئەو هەموو بەرژەوەندیەی وڵاتانی هەرێمایەتی و زلهێزەکانی دنیا لە سووریادا کورد ئەتوانێ قەوارەکەی خۆی بپارێزێ لەوێ وەکو چۆن پاراستێتی چونکە بەڕاستی ئێستا هێرشێکی دڕندانەی گەورەی لەسەرە و هەندێ زانیاریش هەیە نازانم ئەگەر ئەو هەواڵانە تا چەند ڕاست بن دەوترێ کە کورد لە دێرەزوور کشاوەتەوە نازانم تا چەند ڕاستە هەسەدە کە کشابێتەوە لە دێرەزوور ئەگەر ئەو ناوچانە بەجێ بێڵێ کارەساتە یا چی چ ڕوو ئەدا بەڕاستی کاک قادر؟ نا مەسەلا جێ گژێ ڤەکشیان ها وەک قەنالا ئەلعەرەبیە دەرخستبوو عاجل سەر ژ ڕۆیتەرز ئنو هێزێن قەسەدێ ژ دێرا زۆرێ ژ دێرا زۆرێ باژێر ڤەکشیان ئەڤ ژی ئێگن ها نeh کەتبوونێ دێ پشتی گ ڕێژیم ژێ ڤەکشیا کەتبوونێ دێ مخابن ملەتێ ور هین bi vî rengî difikire berî g wextê g be's bû berî wextê g Da'iş û şervanên Kurd ew ji wan xelas kirin aniha bi vî rengî difikirin ez dibêm yanî g bibê gavekî gelkî başê ji ber g bera bibînin ew çeta çi dikin çi karê qirêj dikin çi namûsa xelkê tehlûke dikin çi diziyê dikin çi mesela kuştin û fidye û xetf û çîrokê g ew dikin wê wî çaxî wê gelkî jî poşman bin li hêzê Sûriya Demokrat ema hêzê Sûriya Demokrat di hêla şerqî Sûriyê de di hêla Reqqa Tabqa ew cê g berê lê bûn na hîn li cê xwe ne ji ber g li wir jî Koalisyona Tehaluf Duwelî Emrîkî jî bi wan re ne. Beqlê me Emrîkî wê di hêla şerqî Ferat de wek agahiyê tên me hîn tişkî resmî tine lê wê hîn ew cê xwe bêtir fire bikin ku têkevin hewelan ya metarê Qamişlo de wê cê xwe bêtir fire bikin. Li vir ji bo miletê Kurd yanî mixabin hîn ji Kurda li ser erdê di bendî heye, di alî heye. Ev yanî Gelek hene hîn li aliyê Tirkan e. Hîn yanî ekîd fêm kirine ku Tirk. Dijminaya her kesî ji Kurda dike. Navê te Kurd e dijminaya te dike bera tu çi partî bê, tu çi kes bê, tu gewr bê, tu reş bê, çavê te zer yanî çi bi dijminaya te dike. Lê hîn negiyanî yan jî ev kesê li asta jor mesûlê van partiya fêda xwe ji ji dewleta Tirk dibînin û axaftinê û gotinê wan li gor berjewendiyê dewleta Tirk in. Tirk jî wa ji xwe re bi kar tîne. Nahêle girokê heta qala navê Kurd û Kurdistan bikin. Ji ber gelek tişt derketin ji ê koalîs ê muxalifê rejîmê di civînê xwe de piştî gi dev ji wa qeriyan got gelek cara gem dûrniştin bi tirkar û mesela yan civînên ê koalîsyonê çê ê tehaluf çê bibana ê tehalufa dijî rejîmê digot qet hûn ti carî qala Kurd û Kurdan nekin û mafê Kurdan nekin. Tirk bi vî rengî Tirk wek gi berê bibe dixwest bibe şar rûnê gi Kurda tine bike, îro wê dîsê xwe bigihîne Colanî ji bo gi Kurda Kurda li ser erdê tine bike. Hedef ji wan re ev e. Lê Kurdê me gerek hişyar bin ji vê meselê re, li xwe vegerin ev ê gi aliyê dewleta Tirka dikin bi wa re ne. Bi zanebûn ne bi zanebûn em nexwazin ti navî lê bikin, tenê gerek li vegerin yanî hûn li wir muxalif in temam werin werin di rêveberiyê de muxalif bin werin muarada bin li vir muarada xwe bikin hûn ê bêtir karibin inca wêtir wê rewşa me bi pêş keve gelek tişt hene çi partî be bi serê xwe bimîne kesî ji xwe pê ve nabîne qebûl nake keskî di xeynî wî hebe werin muxalifê wê nabin ji bo ku tişt pêş kevin bo ev kesê ku hukimdar bin îro li cem me jî di rojavayê Kurdistan de xwe nih bikin Tiştên xwe çêkin, xwe ji milet re baş bikin, gi milet dîsê dengê xwe bide wa. Lê wextê ez bi serê xwe bim û ez tenê bim û kes muxalifê min tune be, ji xwe zê wek wek xwe bikim baş baş ne baş, ez ma her ez tenê min kes tune. Werin dijî wa bisekinin. Ev gerek li xwe vegerin. Bera ev mesajek mesa di rêya qenala we re bangek ji wa re dem hatî guhertin. Îro rewşa Kurd û Kurdistan di Rojavayê Kurdistanê di xeterê de ye. Ji ber ku dewleta Tirka her tiştî dixe xidmeta tenê Kurda tune bike. Ji ber ew zanên bi hebûna Kurda, serkeftina Kurda di Rojavayê Kurdistan de wek gi destpêkê ji Kobanê bû Tirk şikestin di wir de, îro jî zanin ku Kurda li vir bişkînin, Kurda li her çar perçê Kurdistanê dişkînin. Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi ser kevin, serkeftin ji her çar perçê Kurdistanê. Li Başûrê Kurdistan we federal heye lê serkeftina Rojava ji wê federal ya were tesbît û ji bo pêşerojê ji daxwaziyê miletê Kurd çi bin wê jî bên hem li Bakurê Kurdistan eynen mesele. Yanî îro Rojavayê Kurdistan bûye nuqtak merkezî erê herî çepê li alîkî yî lê ew nuqta merkezî ji bo ji bo hemû Kurdistan. Kerem bik mamoste. بەڵێ زۆر زۆر سوپاس بۆ بەڕێز کاک قادر پیرە بەڕێوەبەری دامەزراوەی کوردی بێسنوور لە پاریس کە لە ڕێگەی سکایپەوە لە بەرنامەی پانۆراما میوانمان بوو سوپاس دەکەم. بەڵێ بینەرانی بەڕێز ئەڵقەی ئەمشەوی پانۆراماتان پێشکەش کرا خواتان لەگەڵ.